Baş e, dem baş e temaşevanê hêja ez Brahîm Berekat ji Malpera Stûna Kurd ez bi xêratina we dikim û mêvanê xeleka me îro nivîskar û romanivîs mamoste Hoşeng Osê bi me re ye û mijara vê xelekê ji xwe wê li ser hev şerê genaha li Şêx Meqsûd û Eşrefê ji sêro de dest pê kiriye. Yanê niha ez kanim bêjim bi kurtayî nûçe dawiyê Wekî ge yanî em dişopînin û me bîstiye yanî moralê şervanê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yanî moralê wan pir bilind e va yek a di diwa Tom Barak vê hêvarê berî vê hema demeka kurt yani daxwaz kiriye ge şer were rawestandin û nûçe dijî heta niha yanî hêzê Sûriyê temamî yanî ew Kontrola Eşrefî û Şêx Meqsûd nekiriye, eva 100% ez vê gotinê dikim. Lê televîzyonê Cezîrê va qenatê di erebî wisa mesela mezin dikin, mubalaxe dikin, tiştê wisa nîne li ser erdê. Birader me ber xwe didin û moralê wan bi rastî pir bilind e. Û hêdî hêdî jî yanê Ewropa jî û Amerîka jî û hêdî hêdî yanê rayê xwe nêrina xwe diyar dikin. Dixwazin vî şerê bi awakî rawestînin. Em ê niha mêvanê xwe ji derxin ser ekranê, ka em ê ji wî jî bipirsin nêrina wî çi ye, helwesta wî çi ye. Ez bi hêvî me vê weşanê li dosta hevalê xwe ji belav bikin û ez spasiya we dikim. Em ê niha mamoste derxînin ser ekranê. Mamoste Hoşeng ev xêratina te dikim. Gelek spas ji bo te ji bo vexwendina te. Ez te spas dikim mamoste te jî ve deme da me. Mamoste te dî destpêkê de me hinek nûçe me gotin yanê tiştê li vê dawê geme bîstî tiştên li cem te jî heye tu lê zêde bikî. Tiştekî zêdeyî ku ez bikim tune yê lê di wekî helwest te behs kir berî her tiştî Ez piştgirî ez li dijî şer im, ez li dijî çareserkirina mesela bi şêweyên şer û tund û tûjî ez li gel aştî me, li gel diyalogê me. Lê di van kêlîkan de, di van saetan de ez piştgiriya van şervana dikim. Yanî ez li pişta wa me bi gotina xwe, bi pênûsa xwe Gelek spas ji zend û bendê wanî ê berxwedêr. Gelek spas ji bo aramiya wan, ji sebra wan re, ji hemberiya wan re, xweragiriya wan ev du roj e, sê roj e li hemberî êrîşekî hovane ne. Ev şerê ha ne tenê şerê Rejîma Şamê ye, şerê rejîma Enqerê ye bi alavên Şamê yanî van du taxên me, du taxên Kurda li Helebê li hemberî du dewleta şer dikin, ne li hemberî dewletekî, dewleta faşîst a Colanî yan jî dewleta Sûrkî ku mere kare bi nav bike û dewleta Tirk a ku naskiriyê di van kêlîka de wekî helwest çi qeyse rexneyên me li biraderên hêzên Sûriya Demokratîk hebe em wan rexneyên han em datînin alîkî lê wekî helwest Ez piştgirê wan me, ez xwe li gel wan dibînim li dijî vê rejîma hanê, li dijî vî şerê hanê, li dijî vê êrîşa hanê. Ev berxwedan eger berdewam bike wê Amerîka jî nerînê xwe biguhere, dinya jî wê nerînê xwe biguhere. Lê ev berxwedana hanê dimê wisa nemîne yanî dibê li ser were avakirin. Qezencên siyasî, destkeftên siyasî divê were avakirin û rewşa gelê me bibe hêzekî siyasî, bibe destkeftekî siyasî ji bo rewşa gelê me yê Kurd li Efrînê û li Kobanê û li Cizîrê. Baş e, spas dikim ser vê pêşgotinê. Mêvanê ja ez bi xêratina we jî dikim. Mamoste Hoşeng te dî heve sê rûne û hev êrişa hovane tê ser ba her di taxa. Te got yanî te gotinek xweş kir te got yanî ji derveyî sînor yanî niha mara ka nebêje yanî ji derveyî sînor wek tê xuyankirin wekî te diyar kir bi awakî ino yanî hev biryara şer û aştiyê ji derveyî sînor tê û û nemaze Tirkiyê. Yanê tu dibêjî hikûmeta Tirkiyê a Sûrî a demkî ketiye wê estê ge em bibêjin bê adatek, bê alavek di dest. Enqerê de? 100%. 100%. Diyaloga di navbera Qesedê û Şamê li gorî daxuyaniyên Qesedê, Qese rejîma Şamê gav li paş avêtiye. Gihaştibûn qonaxa ku Qesede wekî hêz, wekî kutleyekî eskerî tevlî artêşa Sûrî bibe lê li bin dextê dewleta Tirkî Na, wekî kes dibê û tevlî bibin. Heta binêre niha ev mîlîşya, ev fesailê girêdayê dewleta Tirkî xwe di hundirê vê wezareta hanê xwe hel nekirine. Şaft nehatine pişaftin, helkirin di hundirê vê wezareta parastinê lê ji Qeserê dixwazin teketek, takekesî tevlî artêşa Sûrî bibin û qesede ev yanî gerek gerek yanî xwe biparêze. Xwe biparêze wek hêzekî eskerî ji ber ku tu ew misogeriya vê rejîma hanê tune yanî text û bextê wê tune yanî xwe li hemberî Îsraîlê qolopazî dike, xwe li hemberî Tirkiya qolopazî dike. Kesên di nava wê de Yani qulopazî bi kurdî yanî tobezê bi erebî yanî ya. Nizanim li yê çi li deverê din çi tê gotin me wilo dibêjin yanî. Lê û li hemberî Kurda wilo pir faşist in, pir har in, pir nijadperest in. Yanî eger em nikaribin di hundirê destûra Sûrî di mafê xwe misoger bikin, li gorî rewşa heyî bi kêmanî hêza me ya eskerî wenda neçin. Bi kêmanî deverên ku di bin kontrolê de neçin yanî. Li gorî me min di ser rûpela xwe ya Facebookê jî ev do û îro ez wilo pir ez dinivisînim ku qesede şaştiyekî gelekî mezin kir. Gelekî mezin kir ku neçû Şamê. Dema ku Heleb ket destê Colanî gerek Qesede li Şamê bana. Qesede hêza wê ya eskerî li Şamê ba. Belê. Dikarîbû yanî gelek li ser asta siyasî, li ser asta eskerî, li ser asta avakirina Sûriyê rol bilîstana. Gelek birader dibêjin na û sînorên Qesedê û rola Qesedê sînor kirî na. Rejîmek şikest. Qesede li hemberî DAIŞ'ê bû rast e. Sînorê wê heya sê parêzgeha Reqa û Hesekê bû û û Dêra Zorê bû. Lê dema rejîm şikest welat serûbin bû. Belê. Evan van kurtêlxwir, van murtezeq, van çete bi lez û bez xwe gihandin Şamê û Şamê dagir kirin xistin bin kontrola xwe. Tevlî wê jî dîsa qesede çû wê peymana hanê mor kir bin dexta Tirka. Di bin dexta Apo jî de. Apo jî di nav de. Apo jî di nav de ku niha li gorî me yanî li gorî me berjewendiyên dewleta Tirk diparêze û berjewendiyên dewleta Tirk yanî di dagirkirina Efrînê de xuya bû. Dema ku Apo daxuyaniyekî da got em hêvî dikin ji Qesedê hesasiyetên dewleta Tirkî li bakurê Sûriyê berçavdar bas bikin. Wê çaxê ev daxuyaniya Apo ji dêvla ku şermezar bike dagirkirina Efrînê tiştekî bi vî rengî li daxist. Ana jî sibe dusbe parêzer wê herin cem wî Apo êrîşên li ser Helebê hew herdûn taxên hanê ku nanê wan ketî zikê birêz Ocalan yanî wê rexne neke. Wê rexne neke. Tiştên baş hene. Ew helwesta dem Partî li parlamentoya Tirkî de gerek wilo be û gerek di wê çarçoveya hanê de nemîne. Fireh be. Baş. Daketina gelê me xwe kolana xwepêşandana li şermezarkirina vê êrîşa li ser Helebê, taxê Kurda li Helebê gerek nesekine, gerek berdewam bike. Ev tiştên baş in, ev tiştên pîroz in, tiştên hêja ne lê berfireh bimîne û berdewam bike. Yanî berfireh bibe ev helwesta hanê û were berdewamkirin ji ber ku dewleta Tirk di nav de ye. Dewleta Tirk di nava vî şerê han de ye, pêwîst e gelê me li Bakurê Kurdistanê xwedî helwestekî ku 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 Enqere û Stenbolê bihejîne. Wallahi hejar mamosta Hoşeng min got bibûre min got belkî îro yanî li 22 xala xwepêşandan çêkiribin eva cara yekê ye. Wisa bi hêz û bi moralekî bilind derdikevin kolana û piştgiriya Kurdê Rojava dikin. Yanî eva tiştekî bi rastî zor balkêş bû û em spasiya wan dikin wê erkirabûn tiştekî pir baş e. Mamoste yanî Kekê Îbrahîm deqekî deqekî Kekê Îbrahîm. Fermo. Yanî te em Kurd in niha civatekî me yê Kurdî yanî em diaxivin. Niha zarokê wan di nava Qesedê de ne. Yanî şervanên ji Amedê, ji Mêrdînê, ji Qersê, ji Serhedê, ji Gerzanê, ji Botanê di nava Qesedê de ne, li Helebê hene. Zarokê wan were kuştin û wilo bêdeng bin jî eyb e. Wilo nabe yanî eger li ber min nekevin, li ber te nekevin, li ber xelkên Efrînê û Kobanê û Cizîrê nekevin ev kêmanî zarokê wan di nav de ne. Yanî ev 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 rastiya hanê divê divê gelê me yê Bakurê Kurdistanê ji bîr neke yanî. Mesele hema herêmî bi jî herêmî bi yanî em bêjin ne ji bo me ji bo xwe ji bo zarokê xwe rejîma wan dewleta wan li hemberî me şer dike yanî divê xwedî helwest bin. Em wekî gelê Rojava dema hat xwestin di salên 80 û notî de li hemberî darbeya 12 Eylûlê kî pkk yê hembêz kir? Xelkê Kobanê bûn, xelkê Efrînê bûn, xelkê Cizîrê bûn, xelkê taxa Eşrefiye û Şêx Meqsûd û Zorava û Ruknudîn li Şamê bûn. Kî bûn? Dibê rewşenbîrê me, nivîskarê me, medya pkk û Bakurê Kurdistanê bi tevahî helwesta wan bi vî rengî be. Ev minetê tune, ev wacib e li ser wan. Baş e. Mamoste Weşeng te got rewşenbîrê me yanê niha Ne tiştekî seyr e ino kolana erebî sûrî wisa dijîtiya kurda dikin wisa yanê zikreşî e bi zikreşî bi heq diwane bi çavekî teng yanê ebeden bi mafekî ji mafê kurda îtîraf nakin. Yanê ji bo çi kolana erebî û cada erebî ketiye vê estê wisa heq de kihane kor li hember Kurda û mafê Kurda û berxwedana Kurda û daxwazê Kurda wisa radiwestin. Gelo roşenbîrê Kurd bi wajibê xwe bi erkê xwe ranebûn ya jî nikanîn di vê dema bihûyî de nikanîn bi cada erebî fêmkirin bidana eno pirsgirêka ku Kurd heye, jimara wan wiqas heye, binpêkirin di heqê wan de heye. Mera rexnê li xwe bike wek roşenbîrê Kurd, wek nixbe li Kurdiyê. Bi erkê xwe ranebûn, ji ber vê yekê jî kola erebî zû wisa wisa tund helwestekî wan ê hişk e beramberî kurdan. Na wala qisûrê negire ez rexnê rewşenbîrê kurdan nakim di vê mesela hanê de. Ê baş îca heq da wan ji kutê kek hoşeng îca heq da wan ji kutê. Yani heme tiştê nefed dikin ez mutabaa dikim te jî mutabaa dikim wexta derket ser televîzyona û xêrî te û î din û î din tiştekî ne normal yanî şerê kurdan dikin. Ê ka te pirsa xwe kir îca ez bersiva xwe bidim. Ji aliyê helwesta rewşenbîrên Kurda, nivîskarên Kurda, nuxabê Kurda bi rastî ev ev zêdetirî yanî di van van salên dawî de van 15 salên dawî de eger em bêjin keda şervana heye heye kes nikare inkar bike lê kes keda rewşenbîra jî inkar neke. Hew rewşenbîrên ê ku Qesedê parastin, ê ku rexne li Qesedê dikirin lê di dawî em hemû digihaştin hevdu ku em mafê Kurda, doza Kurda biparêzin û bi xelkê bidin naskirin. Baş e eger van kanalên TV ê di destê Kurda de bana, di destê yanî biraderê me yê Qesedê de bana û heqwase ji bo Kurda reklam û propagandayê bikirana. Yanî wê bandor li cadeya Ereb bikirana e. Mixabin binere li helwesta îro min vîdeokî bi zimanê Erebî belav kir min ji te re jî şand dedim qînzam te temaşe kir yan na. Muqaddime lê nêrê ez ê piştî programê lê sibê. Min wek helwest wek helwest ala Sûrî a ji li pişt xwe niha tu wê alê tu wilo wê nabînê yanî min wê rakir. Min sedemê wê got. Sedemê wê jî ji ber helwestekî li hemberî rejîma Colanî û nivîskar û rojnamevan û rewşenbîrên rejîma Colanî hîna hene pir kêm in. Yanî ez mesela ez karim min hinek bi nav jî kirin yanî mesela wek Xetîb Bedlê heta niha Helwesta wî baş e. Ez nizanim belkî sibe ew jî were guhertin. Necmedîn Seman helwesta wî baş e dibe ku ew jî were guhertin. Lê gelek kes ku me bi çavê biratiyê, hevaltiyê, dostaniyê yanî dostê min î şexsî bûn jî û heta yanî qenciya me li wan hebû. Wekî Brahîm El Cebîn, wekî gelek kesên din yanî. Lê ha ku me nedî riyê xwe yê eşkere ê ê behsî, ê nijadperest, ê li hemberî Kurda derxistin. Hinek jê û yanî tu niha ka yanî qesede çawa bikî yanî qesede gelek nivîskar û rewşenbîrên ereb bi pere yanî wan pere jî da wan lê piştî ku pere qut bû çû helwesta wan bû dij desthilatdarî jî wisayî yanî demek mesele girêdayê desthilatdarî nivîskar û rewşenbîrên ereb wilo sist in yanî ne wekî yanî ez yekî nas dikim rewşenbîrekî ereb e qey quncikekî dane yê di rojnameya Sewra Anû de te nedî helwesta xwe guhert. Di wê vîdeoyê jî tê tê navî wî bibîne û tê posta wî jî bibîne. Ev ev yani ez karim vê ji te bi zelalî bijim. Niha helwesta rewşenbîrên me mixabin li hinek devera ne baş. Yani ez karim ji ter bi nav jî bikim yani ez ji helw nakokiyên nivîskaran hene nakokiyên rewşenbîran hene di navbera min û gelek kesa de heye. Ev ê di nava rewşa tevgera nivîsandina bi zimanê erebî bi zimanê yê kurd in lê bi erebî yanî ez û Helîm Yûsif nakokî di navbera me de pir heye. Helîm Yûsif dev avêtî namûsa me lê di di rewşa dawî de ji bo parastina Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, ji bo parastina Rojava, ji bo parastina Qeserê dibe ku ez û Helîm Yûsif bigihên hev. Ev ev ez van nakokiyê hanê bi Qesedê re ez datînim alîkî, ez ê bi Helîm or daneynim alîkî. Na. Doza Kurd ji me mestir e, mafê Kurd ji me mestir e, êşa Kurd ji me mestir e. Lê pê ve girêdayî hinek nivîskarên me hene bi rastî helwesta wan nayê qurtandin. Nayê qurtandin. Tu dixwaze ez bi nav jî bikim yanî? Dikarim bi nav jî bikim yanî. Çênabe me re dar ji ortê re bigire. Yanî problema Sûrî, problema Sûrî ne problema sîlahê Qesedê ye, na problema sîlahê Qesedê ye. Çawa ne problema sîlahê Qesedê ye? Vana dixwazin sîlahê Qesedê bikin a xwe û Qesede dixwaze ev sîlahê han projeyekî siyasî li dû be. Çawa ne li ne û problema Sûrî ne ne ola îslamî a dewletê ne her du jî problem in. Can Dost tiştekî wilo nivîsandibû yanî ji bo nivîskarê Kurd ye niha divê dema hanê de ez em behsa bîranîne bîranîne der Helebê tune ne. Belê belê çawa. Bîranîne me teva heye ew herin wala behsa bîranîne xwe li Helebê û kolan me xwîn dirije xelk dibin kêrê de ne nizan çi û ez bêjim wala problem ne ev ne ev yanî çi ana tu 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 Brahîm Berekat. Sibe werin ji ter bêjin were beşê kurmancî ê sana tu bibe berpirsiyar. Ma têra bêje tê me bifiroşe qey ji bo vê mesela hanê. Qey tê xwe xelkê xwe û ehlê xwe û hevalê xwe bifiroşe ji ber ku tu bû berpirsiyarê beşê kurdî li wikala sana. Yan ji ter gotin were li qenala exbariyê bibe ber, ber bêjer. Bêje program çêke bi zimanê kurdî. Têra bi tê me bifiroşe qey ya wilo nabe. Hinek nivîskarên me hene mixabin me mînakan yanî ez yekî nas dikim li Stenbolê ye li Stenbolê ye ji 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 zimanê Osmanlî terceme dike ji zimanê Tirkî terceme dike belkî tu jî wî nas dike. Navî çi ye? Ez nav nabêjim xem nake. Me navê Can Dost got em êdin nebêjin ji bo xelk aciz nebin. Bu mesele nebêjin enu mesele şexsî çi şexsî meselê tune yenî. Ev biraderê han bîye hemwelatiyê Tirkî. Wetandaşê Tirka bi ez ê Tirkî bêjim yani bî wetandaş. Û partî çêkirî partî partî li wir çêkirî partîkî murexes. Û Kurd e ne? Ew û Kurd e Kurd e. Ez wî nas dikim. Kurd e. Ji Qamişloyê dizanim ji ji wê devera Tirbespiyê navbera wê ji herêma Cizîrê ye. Bûyî Tirk û kuniya xwe jî kiriye oxlo xem nake ne mişkile ye. Xem tu problem tune. Partî jî çêkiriye xem nake wetandaşê dem partî wa heye û wetan bere partî partî ew erebên ê Sûriyelî ê Sûrkî ê ku cinsiyet stendine wekî belkî ew Muhenned Hafiz Oxlo di eynî partiyê de be ez ku zanim. Partî çêkirî li wê derê û partî murexes e û ji min wê rabû rûnê wê were behsa Qesedê û Mesedê bû û behsa Kurda bike û pesnê Colanî bike û çima wele sana beşê Kurdî derxistiye û em rabin bidin destmala govendê bikin û kêfxweş bin. Ev çi ye yanî? Xwelî li serê sana û beşê Kurdî sana û ê pesnê vê tiştê han dide. Evî biraderê hanê ez wî şexsen nas dikim. Me hevdû dîtî yanî me li Stenbolê hevdû dîtiye. Îja gelek kes hene mesela niha û Ferîd Se'dûn nizanim kî ye û hinek kesin hene yanî belkî tu ji min wan bêtir nas dikî yanî. Ya yekî wekî Elî na na Elî Temê ez Elî Temê ne? Belê belê. Elî ne bi Kurdî xweşik zani biaxive, ne bi Erebî zani biaxive û li ser me hatiyê hesibandin siyasetmedar û têkoşer û lêkolîner. Ew keçika hanê a Qibalî ew jî li ser me hesibandine ku wela siyasetmedar û aktîvîst û nizanim çi ye û teyare ye. Ê eyb e, yanî nivîskarê me rewşenbîrên me divê divê dema hanê de xwedî helwestin bi xêra vê şevê yani ez û serbest nebî bi hev re naştexilin. Ez û serbest em dostê hebûn. Li Şamê li dostê hebûn. Me bi hev dûr dida û distend. Dema ez dûrî PKK ketim serbest nêzîk bû xem nake. Serbest dûr ket û rexne kir lê serbest niha helwesta wî helwestekî kurdewar e, helwestekî welatparêzî ye, niştimanperwerî ye. Yanî mesele ne şexsî ye. û ez heta roja îro ez û serbest em yanî têkilî û kontak di navbera me de tune ye. Bes ez ez karim bi rehetî bêjim her bijî serbest eferim serbest helwestekî wilo e nûnertiya min jî dike yanî. Mebesta min mebesta min nivîskarê me rewşenbîrê me di van kêlîkên hanê de dibê piçekî wilo ne tişt tûş bin lo ne wilo sisto bisto bin yanî ne wilo dibê wilo xwe giraniya wan hebe li gel miletê xwe bin li cem qurbaniya bin ne li gel desthilatdarî yanî çî desthilatdariya Colanî yanî kes sixtê Colanî çî Colanî Mesaja te ez bêhî me gişt giştibe wan wê bi wan gê ekîd mesaja te mamoste. Mamoste Weşeng em veger ser mijara xwe sereke te te dî me got şerê Şêx Meqsûd ev êrişê ge hovane getiye ser Şêx Meqsûd Eşrefiyê. Niha te behsa tifaqiya a dehê adarê kir û te got mecbûr kirine û filan. Yanî tu dibêjî yek jê ve tifaqiya bi kurtayî nekete xizmetê Kurda eva yek a di dua piştî gebê na xûn hate rijandin û kuştin çêbû û filan çêbû. Yanî hev îtîfaqiye têk çû û çi di berjewendiyê Kurda de bû bil esas ve îtîfaqiye. Bine ev îtîfaqî bi berê dema çêbû bi pir rexne kir. Niha di hevdîtina di tevlîbûna program û li ser kanalê TV'yê Ereba de ez her carê ez tînim beramberî wan. Ez bi kopya kirî me çap kirî me aniye bendê wê û xalê wê û tewqîa Mazlûm Ebdî û tewqîa Colanî ez tînim wekî belge didim ber çavê wan. Lê ez jê nerazî me. Ne miştergo şaştiyekî mezin kir yanî qesede gerek li Şamê ba. Hema dît rejîma Sûrî têk diçi, berî vana bigihêjin Himsê û Hemayê gerek qesede dîrekt nîzîkî Şamê ba. Dest dan ya ser meselê kî li Şamê bi dikari tehekumê bike, dikarî bû bikire. Yanî mînak mînak Kurdê me yê Başûrê Kurdistanê dema ku rejîma Saddam Husên têk çûn giyaştin Bexdadê. Pêşmerge giyaşt Bexdadê. Ji bo ku te Hewlêrê û Silêmaniyê û Duhokê biparêze, Mûsil jî xistin bin destê xwe, Kerkûk jî xistin bin destê xwe, gihaştin Bexdadê pêşmerge wê çaxê. Heta ku konseya yanî hukimdarî, hukimraniya a dem demborî de yanî Meclis el Hukm el Întîqalî hat çêkirin, serokê Kurda, di serokê giregirên Kurda rehmetiyê Celal Talbanî û birêz Mesûd Barzanî di nav de bûn. Niha Mezlûm Ebdî niha jî niha jî Mezlûm Ebdî yanî yanî ez çi bikim ji wê îtîfaqiya hanê îtîfaqiya dayê adarê û ne tenê hikûmeta şerî xerq kiriye ha tiştek îltîzam tune. Ez ji te ez ji te xalê wê bixwînim tu dixwaze ez xala bixwînim û yek jî ji van xalê hanê hikûmeta şerî îltîzam nekiriye. Tevlî wilo jî. Tevlî wilo jî êrîş û êrîş û texwînkirin û pîskirin û reşkirin min daxuyaniyekî ji wezîrê parastinê ya bû Şeqra ya bû Ebû Beqra ya bû çi ye vê Sûrî yenî ê hevalê Colanî îlo Cebhet Nesrayî ew terorîst e dibêjim Mîlîşya ê Qesedê ê terorîst. Ev ya wezîrê dîfaa ku ji Qesedê re bêje terorîst. Ew ê Qesedê çawa here tevlî artêşa Sûrî? Demekî xelas. Gerek li gorî min Qesedê li pêşiya navnetewî, li pêşiya dinyayê tevî bêje bê ev îtîfaqî nema. Ev îtîfaqî yanî rejîma Colanî pê divît. Ez nikarim ez xwe hertim wilo ez ez wê biparêzim. Gerek gerek daha li gorî yanî min nivisand û min got û ez dubare jî dikim yanî firsetek ji qesedê re firsetek ji qesedê de dikarîbû qesede ji bo gibar Amerîkî çi ji qesedê dixwestin digotin şer li Helebê bimîne sînorkirî bimîne dernekeve dêmekî Amerîkî jî Donald Trump jî razî bû ji vî şerê Îranê piştî civîna Parîsê, piştî lihevkirina bi Îsraîlê razî bû lê bi zû bi lez biqede. Bi lez neqediya. Wê çaxê gerek hertim qesedê jî li gorî Amerîkî ya wilo tim neçe. Pêş bikeve her û Amerîkî û dinya têkevin navberê nûkanê bazarên siyasî û eskerî tên meydanê. Bibure niha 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 di vî şerê niha de tu dibêjî em bêjin hikûmeta Sûriyê ya jî Tirkiyê lampa kesk Amerîka jêr vê xistiye û ber vê yanî piştgirin rejîma Sûriyê re. Piştgirin piştgirin lê ji zû biqede. Biner bêdengiya wan bide piştî sê roja nûka Tom Barak wê biştexile û nizam kî wê biştexile û sivik sivik gerek di tu dibêjî Qesedê helîfê me yî. Tu dibêjî Kurd helîfê me ne. Çima tu di cih de te helwest neda? Niha ê hevalê rejîma Colanî li ser sosyal medya belav dikin ku lampa kesk ji me re hat û kirin. Kirin yanî dibê heqê Qesedê hebe yanî hesab heta hesab ji Amerîkî yar bixwaze. Bêje we çima wilo kir? Yanî ev qurbaniyê han we çima wilo kir? We dikarîbû ji ber bigotana bê qurbanî me em û Amerîkî me li hev bikiran û em ji wir derketan û qetiya çû. Lê ev wekî xedreke xedreke bi qesedê li li wê derê yanî û xuya ye ev berxwedana hanê piçekî eger bêtir berdewam bike wê vana hartir bibin. Vana ji ber ku du dewlet in ne dewletek du dewlet li hemberî du taxa du meheleya. Heqwase şer, heqwase êrîş, heqwase medya, heqwase kanalê televîzyonê ketine alarmê, ketine istinfarê, ketine seferberiyê û piştgiriya Colanî dikin û heta niha ev şervanê hanê Baş. Li ber xwe didin yenî. Ma mamosta Hoşnû bibûre min got bibûre min got Qesed kane vê muwafeqa Amerîka destwerdanê bike yanî bibe alîkar ji Qesed ji hewê re Şêx Mesûd Eşrefî re kane hêzê xwe bişîne çekdarê xwe bişîne û bibe alîkar ji wan re vê muwafeqa Amerîka û Quwata Tehalif. Dikare. Dikare bi dizî dikare bike. Dikare bi dizî çeka jî bişîne, sîlah jî bişîne û jitî jî yanî ew insîhabatê ku ku çêbû niha ew jî dipirsin dibêjin ne meqûl e. Heqwa se berxwedan ji kur hat? Heqwa se çek ji kur hat? Ew jî dixwestin yanî vî şerê han li dar bikin, li dar bixin îxtîbar e ku Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heya çi derecê dikarin li ber xwe bidin? Ji ber ji ber ku wekî balon îxtîbar eger em êrîşî bakurê Rojhilatê Firatê bikin, herêma Cezîrê bikin, ew ê qesede li wê derê wê çiqêse li ber xwe bide. Ev jî heye yanî wekî îxtîbarekî eskerî ji artêşa Sûrî jî re a nû a a a Colanî yanî qesede dikare Baş e. Dikare şervana jî bişîne, dikare çeka jî bişîne û edûqê dişîne. Baş e ji bo çi bi awakî eşkere em bibêjin yanî yanî ew ê xwe naşîne. Yani çima eşkere bişîne yani ma mecbur eşkere bişîne. Ê bes yani bu awayî yani sînorkirî hew alîkarî ge bişîne belkî ge bi dizî be sînorkirî be yani ne bi wê hêzê ge tê. Ha tu dixwaze yani wilo herin ev ev dorpêçkirina hanê bişkîne. Bişkînin û dest yanî alîkariyê bikin yanî wisa milet yanî heva hêviya mileteke qesed. Ev dibe qerarê şer xelas ev dibe qerarê şer. Yanî wekî helwest wekî helwest hiceta qesedê heye. Bi vê bihaneya hanê bi hiceta Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re ji peymana dayê adarê û xelas. We û civaka navneteweyî bike û Amerîka tawanbar bike ku we nedkarî. Em hazir bûn, em hatin Fransa, em hatin çûn Şamê, me gelek tişt li hev daxuyaniyên Qesedê ê dawî ê berî vê krîza hanê digotin ku em gîhaştin qûnaxekî li pêş diyaloga bi Şamê re. Ma tu veger daxuyaniyên wan bi vî rengî bûn. Berî ev şer biteqe. Lê vana jî wilo xistin vî hesabê hanê yanî Evana bi çi mentiqî difikirin? Divê divê qesede jî qesedê vê fêm bike yanî. Mana bi vî mentiqê hanê difikirin ku hema Emerîkî û Îsraîlî ji me razî be, Tirk berê ji wan razî ye. Emerîkî razîbûna Îsraîl û Emerîka digerin. Wekî yanî Siûdî para did wan, Qeterî para did wan, Îmaratî para did wan tenê ji bo vê hukmê hanê, vê rejîma hanê li ser nigê xwe bimîne û razî bûne. Lê ji bo Kurda mustehîl e vana Kurda qebûl bikin. Bi vî zihniyeta hanê. Baş. Yekî wekî Es'ed Zu'bî yanî niha hemû Es'ed Zu'bî ne. Rast. Hemiya ne tê kî bêjî û tê kî nebêjî yanî hemû ne mumkin e. Qesede dikare ferd emr waqe. Çawa ma Colanî çi bû? Colanî emr waqe bû. Çûn û li Şamê rûniştin û hate nedî Colanî derket xutba. Mazlûm Ebdê jî bere neçe Cami'l Umewî, Camiya Umewî bere biçûna qel'a bapîrê xwe biçûna qel'a Selahedîn. Li wê derê ji qel'a Selahedîn bi dinyayê re biaxiviya. Dikarîbû wilo bikirana. Çima wilo nekir? Nekir. Nekir û gefxwarinê Apo jî hene. Apo di civînên bi wan re diaxive, wê felaket çêbibe, wê dinya xerab bibe, wê qetlîam çêbibe, wê nizam çi çêbibe. Apo jî wan ditirsîne. Bi rastî ez vê wek înformasyonê ji te re dibêjim. Min berê jî gotî, bi kurdî jî gotî, bi erebî jî gotî. Hevalê me, biraderê me qesedeyê Apoçî bixeyidin nexeyidin bi kêfa wan e bes rastî wilo ye. Tu derkevî xwepêşandana li Qamişlo pêşgirî ji bo Qesedê û te ji mir sûretê Apo rakêşa. Ev çi ye? Ma hal ew hal e. Yanî biraderê me jî bi çekî li xwe vegerin. Te xem nake. Baş mamosta min got yanê tu dibêjî hev rejeme wê pêgê estekê ino Kurda bikuje ji ber ku Kurd li ser nasnama Li ser nasnamê tu Kurdî tê werî kuştin. Te dî berî vê vîdeoyekî bela bibû. Ewa dibêjin yanê dibên Ebu Emşa dibê wisa înformaxûn yanê ew zanyarî daye endamê xwe dibê ge yekî Kurd jê yek mehî heta nizam çend salî dibê bila were kuştin. Tu dibêjî Sûrê kete wê estê ge Kurda netew din li ser nasnamê bikujin ketiye wê mestewayê? Birayê hêja ma niha bi dehan vîdyo bi dehan vîdyo derketin ku dibêjin tu elewî yî yan tu ne elewî yî ez elewî me û wî kuştin. Bi dehan vîdyo hene durziya ser nasnama taifî û elewî û durzî ereb in. Tenê mezheb mezhebê wan ne wek hev e lê ereb in û xwe ereb jî dibînin û di nava partiyên ereb de ne û vê Sûriya hanê bi rê ve birine û li hemberî Frensiya şer kirine Durzî û Elewî. Yanî em kî ne ku em li ber van hovên han bisekinin? Tim bi çavê nijadperestiyê li me derin ne dûr e. Ne dûr van komkujiyê han li bi serê Kurda jî diwere. Baş e mamoste bibûre min got niha em bibêjin Şêx Meqsûd Eşrefî ge bişkê yan jî bi ser keve. Çi bandora wê li pirsgirêka Kurd pêşerojê dibe li Rojava û heta li her çar parçeyê Kurdistanê jî. Yanî çi bandora zirar û qezenca vî şerî wê hebe di pêşerojê de ger tiştekî wisa negatîf ya pozîtîf çêbibe. Binêre eger bi ser bikeve moralekî mezin ne tenê ser asta Kurdistana Rojava ser asta Kurdistanê bi tevayî moralekî mezin çêdibe. Eger ev berxwedan bi ser bikeve û rejîma Colanî, rejîma Enqere, rejîma Şamê têk biçe di vê helwesta hanê de. Ez nizanim yanî nate behsa hinek agahiyên. Wilo geşbînî, wilo mero kêfxweş dike, mero mitefael dibe. Eger bi ser bikeve vî rengî ew ê asta wê ya siyasî îja li Qesedê dimîne. Qesede dibê vê berxwedana hanê wilo rehet rehet bernede dibê bi destkeftên siyasî şertê xwe zêde bike. Belê. A ê di şera de bi ser dikeve li ser masa siyasetê şertê xwe bi xurtî asta şertê xwe bilind dike dikare bi qesedê pir bi rehetî bi yanî berê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bû dikare taxên din jî têxe nav desthilatdariya xwe. Yanî ez ne li gel yên hinek kes hene dibêjin ya axî wilo mane Kurd li meheleyên Kurda li Stenbolê jî hene gerek li nizam li Bexdadê jî hene li Tehranê jî hene çê nabe gerek di bin kontrola dewletê de bi. Erê di bin kontrola dewletekî bes dewletekî wilo muhterem dewletekî paqij Kurda qebûl bike Kurda nas bike. Ha niha dewleta Tirkiye dewleta Colanî tu ji mir bîni bid ber hevdu ez ji te bipirsim. Têkî qebûl bike tu bi Xwedê ke. Belkî li alî din bi kêmanî hinek yasa hene, hinek muesesat hene bi kêmanî êvan. Parleman heye, parleman de îro îro li parlemana Tirkî de ê dem Partî digotin bijî berxwedana gelê Kurd li parlementoya Tirkî. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd li parlamentoya Tirkî, li parlamentoya Colanî ez karim tiştekî wilo bêjim. Parlamentoya Tirkî ê yek wek Elî Temê û Fatin û Matin û evana jî dikarin biaxivin. Ma ez dikarim biaxivim, ma tu dikari biaxivi. Tu ji min bêje rejîma Colanî ya rejîma Erdoganî, ez ê rejîma Erdoganî qebûl bikim. Ji ber ku dewletê parlamento heye, biçe kêm zêde qanûn heye, em bixwazin artêş heye, yanî em bixwazin nexwazin li vir ya giş heme cîne giş berberîne giş kurtêlxurin murtezeqin û terorîstin. Ez ê çawa karim bi van ar bidom bisîn? Rewşenbîrê wan başê wan qûnek dertê. Ma ez ê çawa rabim yanî ja xerabê wan deyne alî. Baş mamosta. Ê ku tu tu li wan dinêrî tu dibêjî wala ev ya baş e, liberal e, ilmanî ye, nizam profesor e û Burhan Xeyûn û teyare û nizanim çi hatine dît xwe dirît. Ev ya nizam Ebdurezaq Îd e, aqil e, feylesûf e, nizanim mufekkir e, ramyar hatine dî faşîst û nijadperest e derket. Katê çi dê ev qencê wan ev in. Ê xerabê wan wê çi bin? Xerabê wan wê Ebû Emşa bi. Xwe zanî mamoste na wek tê xiyankirin beşek ji wa wê ge tu dibêjî roşenbîr dan vedigerin ino sine ne û evî ge hukum dige sine ji wê minteleqê de ji wê mingehê de yani çavê xwe digirin û vê rejîmê diparêzin. Ana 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 di nav carna diyalogê bi wan re ê wilo takekesî. Belê. Ê meselen dibêjin walla Hoşeng vî qesedî. Kurd jî wilo dibêjin. Yanî ez nebûme qesedî. Yanî bes ez ji vê tuhma hanê narevim. Yanî şerefun wek ereba gotî şerefun la eddeî ve tuhmetun la eteherrebu minha. Tişkî wilo tişkî wilo tune yanî niye mustehîl e ez bimirim jî ez bimirim jî ez nabêjim bijî serok Apo carek ez nema dibêjim yanî ez PKK û Apo nema diparêzim. Ez qesede diparêzim ji ber ku destkeftên Kurda tê de hene. Qezencên Kurda tê de hene. Xwîna şehîdên Kurda tê de hene. Ez û rewşenbîrên Ereb carnan dikevin danûstendinê meselen dibê wela tu vegeriyayî tu bîyî qewmî. Kuro min got çavê te lê ye ez dev ji qewmiyeta xwe berdim ji bo ku ez te razî bikim tu kî yî ez te razî bikim. Ma ev yek a didiwa tu min dikujî wekî Kurd. Tu naxwaze ez bi Kurdî jî binalim. Tu naxwaze ez bi Kurdî jî bêjim. Tu wek Kurd min dikujî. Ez ê çawa yanî helwesta min û dengê min û êş û jana min ne wekî Kurd be. Wala ez nikarim vê vê xwe têxim vê bazariya hanê bi te re tu kî bî yanî tu tu ne rewşenbîrekî erebî qerasa tu kî bi. Ez ti carî vê bazariya hanê a erzan ez ser bingehekî ji bo berjewendiyê takekesî û nizanim kî û filan der û bêwe ev li cem min tune ye û tu min dibîne li ser di di ev programên TV'yê ku carnas dibim mêvanê wan ez ti carî yanî bazariyê nakim. Ti carî ez tenazulê ji wan re nakim ji ber ku û ji min dibêjin êrê te neqdê Qesedê dikir û PKK dikir egêdî çi ye wê. Abdurrehîm Abdulcebar El Igêdî. Berî du roja li ser qenata Meşed ez û wî bûn. Ê min got birê min ma te jî pesnê te jî êrîşî Colanî dikir. Te digot Qaîde ne vana tu pesnê Colanî dide. Çima ji te re heq e tu pesnê Colanî bide û Qaîde û terorîst. Çima tu wilo ji min re kêm dibînî ku ez ez biçekî destkeftê Kurdan biparêzim yanî. Ez tim wilo didim riyê wan û lê dixim jî ne tenê zû didim riyê wan. Spas mamosta me diya programa me lê sêr kir. Mamosta pirsek carek kal mêvana vegerim mêvanê hêja ez bi xêratina we dikim mamosta Nûrî Xelbaşa Diya Bilind Elo Cemal Hac Mihemed û giştî cihê rêzê ne Cemîl û ba Ebûcan û giştî cihê rêzê ne. Mamosta na pirsek niha bi vê siyaseta tund ge vê rejêma Sûrî a demkî ge bi rê ve dibe li dijî Elewiya li dijî Kurda û em bêjin li dijî Dirziya bi vê rêkê bi vê helwesta wan e hişk bi vê rêbazê kanin Sûriyê bikine yek û pêşeroj wê ku de biçe yanî bi vê slûbê hanege teamilê bi vê va miletê va mukewinadar dikin. Wê nikaribin Sûrî bikin yekî yanî ji ber ku eger krîza xwe bi Elewiyar xelas kirin bi Durziyar diteqe, bi Durziyar xelas kirin bi Kurdar diteqe, bi Kurdar xelas kirin sibe bi Xirîstiyana re bi Mesîhiya bi Krîstiyana re wê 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 biteqe. Ji ber ku yanî nijadperest e ku wilo kompleks e, wilo mueqed e û ja neteweperestî û îslamî û taîfî yanî wilo tiştekî wilo pir genî ye. Ê ji bo tu van nexweşînê hanê de xelas bike teb jê lazim e, berxwedan jê lazim û ferd lazim e. Yani ana mesela yek nexweş dikevine em ê bêjin kesekî û nexweşîna şekir divê xwe ji dûrî tiştê şekir bixe. Xwe ji dûrî tiştê ku bi ser stresê çêdike xwe dixe di bin dextê de. Dewletekî wilo, civakekî wilo genî bûye. Divê têkeve bin dextê, divê ferd bibe. Yanî dema ku rejîma Hitler hat têk çû li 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 Elmanya navê Hitler navê Hitler hat qedexekirin kesek navê zarokê xwe neke Hitler. Heta niha jî doxê qanûnekî bi vî rengî han li Elmanya heye belkî li Ewropa tevayiya Ewropa jî hebe yanî. Mebesta min ji bi meselê ku zehmet e dewletekî wilo aram, musteqir, pêşketî li Sûriyê çêbibe û Ebû Emşa û Sê Polat û Colanî serokê wê bin yanî yanî niha Qesede çi qeysa baş be. Çi qeysa paqij be. Melayket bin. Ava zemzemê bin. Nizanim çi bin. Çi qeysa jî. Bes Sûrî niha golekî genî divê ava zelalî paqij tu tevlî vê gola genî bike. Tu golê paqij nake ew ava paqij jî genî dibe. Yanî rexneyên me sibe qesede wê bibe berpirsyarê ji ber ku bibe beşekî ji dewletê. Eger bû, eger bû yanî komkujiyekî li sahil çêbibe li dijî Elewiya qesedê jî wê bibe berpirsyar. Yanî wê çaxê medya PKK û medya Qesedê wê rabin parastina rejîma Colanî bikin ji ber ku beşekî tê de ne. Gerek yanî wilo nabe. Gerek demokratîk bûyî nizam ez biqey fikrekî haş ku dewlet, civak, medya, destûr hemû tişt demokratîze bibe heta ku me re karibe tê dibijî yanî bibe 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 wekî erebî dibêjin lo salih ji jiyanê re me re karibe tê dibijî yanî. Baş e spas mamoste carek el pirsê mêvana jî veger na biraderekî vê pirsê dike dibê giringiya helwesta Başûrî Kurdistan tedî birêz Mesûd li Barazanî û Bafil Talebanî û Mesrûr Barazanî Wisa piştgirî û daxwanî derxistin yanî heta bi çiqasî kanin wa tiştê xwe yî nezerî tewrî têxine warê emelî, praktîk, ji bo piştgiriya berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Helwesta wan helwestekî pîroz e, helwestekî gelekî baş e. Ez bêm qey berpirsên Qesedê jî spas û destxweşî kirin li beramberî vê helwesta hanê. Ez jî yanî wekî nivîskarekî Kurd, wekî aktîvîstekî Kurd helwestekî gelekî pîroz dibînim, gelekî qenc û xweş kirin û hinek nivîskarên Ereb jî aciz bûn. Yani nivîskarekî Ereb heye ji cemeyê ji Hesekê ye. Beşîr El Bekir navî wî romannivîs e û çîroknûs e û rojnamevan e û helbestvan e. Pir aciz bû ji helwesta Kak Mesûd Berzanî, ji helwesta Mesrûr Berzanî. Gelekî aciz bû û gelekî demekî ditirsin. Tirsekî wan jî heye ji vê mesela. Hanê Tirk jî ditirsin yanî. Herêma Herêma Kurdistana Iraqê herêmekî federe ye. Naskirî ye, hêza wê ya eskerî heye, hêza wê ya ekonomî heye. Dikare bibe piştevaniyekî mezin û birêz Mesûd Barzanî yanî serokê birêz gelek cara gotî yanî bê nîqaş parastina Kurdê Sûrî, Kurdê Rojava dike, li Şamê dibe, li Helebê dibe, li û kirî û ew ê bike. Gelekî girîng e, helwestekî dîrokî ye, helwestekî pîroz e, hêjayî rêz û destxweşiyê ye. Baş e, mamosta pirsek din hatiye kirin, dibê hev biryara navnetewî tedî ji bo ge yanî hikûmeta vê demkî berdewam bike we şer'iyete danê ji alî netew di yekgirtî de ge bêjin Amerîka ye ge Yekîtiya Ewropa ge kî ne tedî bin şert û mercan ne hev piştgirî jê re kirin. Yek ji wa şerta ge em bên wa kêmnetewa wan biparêze û mafê wan misokir bike û der bike. Yanî ti êrişa nebe ser wan, binpêkirinê di heqê wan de neke. Ji bo çi niha binpêkirin çêdibe û biryar jî heye ge neke. Yanî di vir de çawa hev nakokî çêdibe yanî hev biryare cedî ye ge em bêjin sînorekê ji Ehmed Şera re dînin, ji vê hikûmeta demkî re dînin. Ev dimîne li gorî dîplomasiya Qesedê. Qesede di demekî de, di qonaxekî de dîplomasiya wê û tazîkirina vê rejîma hanê li pêş çû. Ez vê enformasyon bi zimanê Kurdî jî gotî û ez ê dîsa dubare dikim. Berpirsên PKK li vê derê li Ewropa rê nadin Qesedê. Dibînin ku Qesede li pêşiya wan Mesede û qesede di kontakt û danûstendinên bi wezaretên karên derve berpirsên Ewropî ji PKK bêtir e. Îja ev PKK wilo ji xwe re acisî dibîne, wilo kêmanî dibîne. Yanî keneke û teneke û meneke vê ku niha li Brukselin dema ku dibînin zû hat Kobanî diçû tê û bi nizanim civînek li vir dardixe, civînekî li vir dardixe. PKK pê nerehet in, berpirsê PKK ê li vê derê nerehet in. Tazîkirina rejîma Colanî ku li dijî van biryarê hanê ye, berpirsiyariya kî ye? Berpirsiyariya Qesedê ye. Yanî dewletên Ewropî li min guhdar nake, li te guhdar nake. Em pir zêde yanî nivîskarek in û rojnamevanek in û ne zêde. Bes li Qesedê wekî hêz li wan guhdar dikin. Berpirsiyarî ew e. Berpirsiyarî ew e ku ku yanî rola Qesedê a diplomasî dehqat bi li vê derê li Ewropa û li Amerîka karibin tev bigerin ne wekî Sînem Mihemed ji mir biçin ber deriyê asansêrê tedî ew vîdyoa hane yanî em hemû li ber xwe ketin yanî yanî pir eyb bû ya dema Colanî li û Sînem Mihemed çûyî ji min re kontaktê bike û werin em bi hev re biaxivin pir şerm bû yanî pir şerm bû yanî îja ev aliyekî di ser asta me diya bi zimanên biyanî ev di do yanî yanî ew pereyê ku Zûhat Kobanî xist zikê Xesan Brahîm Dikarîbû pê nivîskarekî bide nivîskarekî Ewropî ku ku li ser Kurda yan jî bide Amerîkî yan Brîtanî ku li ser Kurda xweş binivîsîne çêtir bû ku têxi zikê Xesan Brahîm. Û Suat Kobanî jî tu wî dibîni pê jêr bêje carekî din tu çû Parîsê neçû mala Fatin. Ew Fatin te dibîne ew Fatin Remadan. Fatin Remadan li îqama wê li Parîsê ye. Zuhad ji min diçe karê diplomasî li bi Fatin re dike. Eyb e, wilo nabe yanî. Tu piçekî xwe giran bibîn, xwe mezin bibîn. Xwe danexîn wê asta halê. Fatin kî te her cew bê? Fatin serokê komela kî ye û nizam çi ye û li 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 Parîsê bi Zuhad re rûdine û li û li û li li Şamê jî li dijî Zuha de derdikeve xwepêşandana û li ser medya. Tiştên gelekî wilo wilo ne li rê tê kirin. Mixabin yanî rewşekî wilo heye. Ez Zuhat wek şexs nas dikim. Tu Zuhat Kobanî yanî belkî ew jî bû mêvanê te. Ez wî wek ser asta takekesî nas dikim di nava PKK'ê de çawa bû li Kobanê li Helebê. Yani ez van meselê hanê dema zaxivim ez ne wilo ji. Yani ez nas kim çima de yani. Gerek bi giraniya xwe bihesin. Çavê Kurda hemû li wan e. Keke keke Hoşeng min got hûn bi hevdir re kontaktê pêwendî çêkin va rexna di ortê xwe wî de te dikî yanî meselen. Ez de kontaktê pêr çê dikim. Kontakta bi wan re qut bûyî ji 2011. Belê belê. 2011 û no pir normal e heqê min e li ser medya. Li ser kanala xwe jî ez eşkere rexne dikim û li ser hevdîtina jî niha civatekî kurdî ma ser kanalê ereba ez wilo nabêjim. Baş e. Em niha civatekî kurdan e û em ji xwe re diaxivin belkî ew jî niha wilo bi dizî li me temaşe dike yanî me ji çi bêjim zêdeyî wilo ez çi bikim. Mamoste Hoşeng ew xwişka Diya Bilind vê pirsê dike dibê keyfe sebîl li tef'îl turuq en-nidal el-medenî el-kurdî fil mehcer bi-istisna el-mesîrat elletî minzu 2018 lem tu'tî tu'te sîmaruha. Ê wela ez nizanim yanî ka keyfe tef'îl ka me ji zêdeyî van mesî ev mesîratê han baş bûn yanî tiştên ku nesekinin. Heta Yanî di navbera navbera xwe û hinek xorta di wezîn hewl û eşkere jî bêjim yanî yanî em rûberûyî rewşekî pir xerab in. Dema Apo hat girtin dinya li vê derê li Ewropa xera kirin. Efrîn çû tiştek nebû, Kobanê çû tiştek nebû û Apo niha maşallah ji Xwedê re Mihemed Selewat meşka zikî wî nizanim ji mitrok de ew rewşa wî gelekî baş e. Qesra wî jî çêkirine, vêla wî jî çêkirine li li Êmraliyê. Qesda min ji meselê ciwanên şoreşger û ciwanên Kurda li vê derê. Dema Miş'el hat kuştin, şehîd ket, ez û gelek ciwanan li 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 Brukselê me xwest em êrîşî sefareta Sûrî bikin. Ma em çûn yanî em nêzî 50 kesî bûn êvar bû me hewl da em derbasî sefa li gelek devera ez ê qey dê hinek devera jî de derbas bûn derbasî van sefaretê Sûrî bûn wê çaxê 2011 di meha Oktoberê de meha Oktober heft heştê Oktobera 2011 sala ku Miş'el tê de teror yanî bûyera ku tê de hat terorkirin şehîd ket yanî. Ev ciwanên şoreşgerê li vê derê ê ku bi navê dizî xeber me bera ji mir didin û û û tehdîda dişînin û gefxwarinê dikin, grûbê xwe çêkin xwe hazir bikin ji rojê giran re. Mere nizane mere rûberûyî komkujiya yê. Li vê derê ev biraderên me yê Qesede û û Newaf û êdin û vana dibê amadekariyê xwe bikin ji rewşên ku dikaribe di Ewropa bihejîne. Ez dim qey tê fêm kirin ez ez mebesta min çi ez ê mesajê xwe çawa bigihînim wan yanî kontakta min bi wan re tune ye û ancak di van hevdîtina de li ser kanala xwe li ser deverê din rewş ne aram e ne rehet e dibe ku dibe ku komkujiyên mezin jî li Helebê çêbin dibe ew berxwedana Şêx Meqsûd Xwedê neke sibe disbe bişkê. Tu çawa di difikirî keke Hojeng tu dibêjî yanî tu tê de keşbînî di vê berxwedanê de wê berxwe bide yanî. Berxwedan heta qonaxekî ye. Belê. Heta qonaxekî me rojek di dost sê deh me wilo nabe yanî wê lawaz bibe wek xwe namîne divê tu di vê berxwedana hanê tu wê imdad bike ji bo ku berdewam bike. Û divê tu hesabê xwe bike di rojê de di deh şehîda jî deyne. Ev ê ku dixwazin wilo bi ber xwe bidin. Mebesta min ji meselê li vir li vir li Ewropa. Li vir li Ewropa di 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 wan qonaxên hesas de PYD û û PKK dinya xera dikirin ji bo xatirê tiştekî wilo normal. Gerek li vir jî amadekariyê wan hebe ser hemû astaya yanî. Yanî ji ber ku mesele wilo ez ez nikarim ji wilo bêtir biqeşêrim. Ez çi ez çi bêjim yanî de baş min fêm kire ez bes tam çi. Berê ez spas te spas dikim. Mamoste pirseka din jî heye kek Neherî Goranî vê pirsê dike bi Kurdî nivîsandiye dibê hêzên navdewletî pir cara nîşan kirine ku dest ji Kurda bernadin, Hesede hevkarê navdewletî ye li dijî DAIŞ'ê helwesta Dewleta çi ye? Ê wellahî niha wextê ku dibêjin em bernadin. Belê. Kamê niha wan bibînin va îmtîhan vayê. Belê. Ev Kurd va li hin berpirsên Îsraîlî gotin yanî gotin şerm e civaka navnetewî eyb e. Vana li ji bo li dijî terorê li li dijî DAIŞ'ê heqwase sal di nava şer de bûn heqwase kuştî den çênebûn û hûn wan bi tenê bihêlin. Helwestên wilo piçekî wilo daxuyanî bijî, daxuyanî bi ser asta daxuyanî bi tewrîk bijî baş bû. Xweziya ji mala Xwedê re qenciya a ku Îsraîl li Dirziya kir li me jî bike. Xêra wan bi ser me dijî vir ji ma ev keç û xortê me ê ku wilo radêjin ala Îsraîlê û Îsraîl û li def û zirna Îsraîl dixin hema wilo vala bi. Em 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 bibînin yanî em jî bibînin helwestekî çawa piştgiriya dirziya kirin û nehêştin komkujî li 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 Swêda biçe serî. Debere biraderên Îsraîlê li li Washingtonê, li Brukselê, li dextê li civaka navnetewî bikin ku karibin wilo bereyekî fire piştgirê mafê Kurda li Sûriyê bike çê bikin. Spas kekê Nesîb bi xêratana te dikim. Ew Doktor Galib Silêman dibêje مساء الخير لك ولضيفك إلى متى ستتفرج قسد إلى ما يحدث في شيخ مقصود دون تدخل ما رأي ضيفكم في ذلك هەڤال سەر قەسەد و برادەرێکی دژی باواکی دم privat ji برشاندیە مەسەلەی پێشمەرگە ڕۆژ و فلان هەو ژیانی وێ یعنی احتیمال هەیە em bêjin tedî birêz Mesûd go gamê pêşmerga bişînin û ez ê bi xwe herim serkêşe wa pêşmerga bikim û filan zirarek pêgê rojava problemek çêbe ya jî jenosayd derheqê wan de çêbibe. Yani ji bo leşkerê roj wek Doktor Galib ji bo Qesed île mete seteteferrec. Ê wela ez ne berpirsê Qesedê me ma wextê ku Zuhat mêvanê te bû berê vê pirsa ji Zuhat bikirana. Yani ez ne ez ne ez nikarim bi me me te ene la eteferrec. Ê me ez temaşe nakim evaz rexne dikim. Û ez jî ez jî naxwazim ku Qesede wilo wilo li meselê temaşe bike. Yani dibê helwestek wê hebe. Eger mesele û nehêlî bike ji hedê dawî. Yani qesedê nas bike ku ev berxwedana hanê xelas dest pê kiriye divê bi ser bikeve. Yan te nekirana. Ya te te vî şerê hanê li dar nexista û te te bi te bi wekî wekî meheleyên Stenbolê te bidana dewleta Tirk û û Kurdin û li mehele wekî Şamê. Ma niha niha li li Ruknedîn û li Rojava yanî asayîş masayîş tune ye. Te wek wan te bi hesab te û xelas bû çû. Te xwe xist meydanê, te deriyê şer vekir û te got berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û em bernadin, dibê tu bernede Mezlûm Ebdî. Generalê hêja, qeseda hêja. Dibê hûn wilo temaşe yanî nehêlin bigihêje çirûska vê berxwedana hanê bigihêje dawî nûka dem ku feyde neke. We xwest, we xwe xwistê serkeftî derkevin ji vê berxwedana hanê ne têkçûyî. Baş. Ji ber ku têkçûyîna wan yanî a tevayiya Kurdayî ne tenê a Qesedeyî. Baş e mamoste Hoşeng ew kek Kamîran vê pirsê dike divê kek Hoşeng ma ma'ne en yetim التفاوض في دمشق والقتل جاري في المناطق الكردية ما هذا المنطق الأعوج؟ خلاص yani pirsê kir û bersivê da welo bi rastî mantiqa ewec be. Ez bim ez van mufawedata disekinînim. Ez bim usul wilo ye. Yani vê êrîşa hanê ji divê tu alîkî siyasî tu muhtemerekî sahafî çê bike, tu li Ewropa çê bike, tu li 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 Qamişlo çê bike wek helwestekî eşkere tu û ji hêzên navnetewî re bêje em van mufawedatê hanê nakin heta ku hûn şerê xwe bisekinînin. Yani ez nizanim ka mufewedat niha li Şamê hene yan na. Mufewedatên di bin agir de yani wilo nabe. Kî di ê têkçûyî diçi mufewedata. Ê lawaz, ê zeîf diçi mufewedata û di bin agir de yê hesab nake. Hûn dibêjin berxwedan û hûn dibêjin em serketî ne û va Siryan û nizanim meheleyê din jî xistine bin destê xwe li gorî van nûçeyê de der de ji ter jî tên û li ser sosyal medya Kurda bela tê belavkirin baş in ê dêmekî wilo nabe tu rabe here mufewedata li Şamê bike ez bim Ez bim ez naçim yanî ez û bi helwestekî bi xurt eger ez ez xwe xurt dibînim yanî we dim qey qesedê xurt e bes destê qesedê ê ku gîşîne destê qesedê ê ku wilo ba dide û dêşîne dizane çi yê kekî İbrahîm na ez bêjim na ez bêjim ew ê birader û temaşevanê te yê bixeyîdin yanî. Tiştê ke qesedê dêşîne Apo ye, Ocalan e. Nivîsên xwe li ser Facebookê jî li guh nedin Ocalan. Ey mala me xera bikin. Mala Kurdê Bakur xera kiriye wê mala me jî xera bikin. Guh nedênê. Apo gefa bixwe bêje felaket wê çê bibe wê dinya xera bibe wê nizam çi. Apo li ser çi esasî jê li Em Ehmed re dibêje wê felaket çê bibe. Tu zanî yanî felaket çi yanî karîse yanî Belê belê. wê çê bibe yanî ser çi esasî van van hişyariyên han dibêje demekî hayî ji meselê heye. Demekî agahdar ji meselê demekî ev tehdîd ne tehdîdên ne hişyariyên Apo ne veşyariyên MÎTê û dewleta Tirk in yanî destê qesedê ê ku dîşîne ev e. Ev e yani ne dikarin xwe ji Apo xelas kin û ne dikarin yanî bi awî jî nekin. Ji ber ku di nava qesedê de qadro madro hene heta niha tu wan nas dike yanî hînî bi wî mejiyê hanê bi wî aqil û bi wî mentiqê hanê. Bi ter diaxivin bi ter diaxivin xelkê Efrînê û Kobanê lê dema bi ter diaxivin tu dibê qey xelkê Serhedê yî yanî zimanê wî hatî guhertin mentiqê wî mejiyê wî hatî guhertin. PKK leşme pêr çêbî, Tirk leşme pêr çêbî. Hatî çi bê? Mamosta Ojang û kek bavê hewar vê pirsê dike. Dibê maza setexsir Qesed îza qamet bi îbtal îtîfaqiyet 10 Azar ve alanetha resmiyen ve talebet bil istiqlal. Walla talebet bil istiqlal na yani yine Suriye. Bes dikare be bêjin walla nualliq هذه الاتفاقية. نحن الآن في حل منها ومسؤولية النظام يوم از از انا انا باتفاقية هاني از بدم بر بر دنياي تبي شما از دد اعلامي عربي داتينم البند الاول البند الثاني البند الثالث الرابع اندي ما جاي نظامي جولاني بان برودة حمو حمو تشتك جي بيك نانية Tiştek jê pêk naniye, ez wilo ez dikarim biaxivim, ev ê qesedê çi wilo naaxivin? Dikarin bi rehetî ji Tom Barak re bêjin, Tom Barak wer vê derê. Bendê ewilî pêk anîn? Na. Ê didwa pêk anîne? Na. Ê sisiya pêk anîne? Na. Ê ev salek derbas bû û ji ber dibêjin îndîmac û îndîmac. Qesed îda elleqet, ez nabêjim refd, dikare xetewat merahil hebin. انه ولا بيجي نعلق العمل بهذا الاتفاق ونحمل المسؤولية للنظام الجولاني وياك دوسي چار اعتبارات خو بيجو قد يا دكاري بيجي كهلا امريكية اختبار بك كامريكية يعني نها وك بالون اختبار ديسا وقت التعليق بك تديسا دكاري فقر يا اگر وقتی که شر کردن ایریش کردن یعنی دقی کوردستانا عێراقێ و کاک مەسعود بەرزانی ژی گرێدای پرسا بەری وێ یەنی دەما ku dibêje ez hazim ez hazirim herim camêr xwedî gotina xwe ye dema dibêje ez ê pêşmergê Kurdistana Iraqê bişînim ji xwe wê Kurdistan ê pêşmergê roja wê bişîne lê lê zêde ê Kurdistana Iraqê jî wê bişîne ev tişt heye mewqifê Qesedê xurt e bes Biraderên me yê PYD ê li Almanya û ê li vê derê li Belcîka xwe mecbûr dibînin herin cem qadrokî bakurî herin serê xwe daxînin emr û telîmata ji qadroyê bakurî bigirin. Baş. Yani ev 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 xwelîseriya hanê ev ha xwelîseriya mezin ev e ku tu xwe mecbûr bibîne. Tu xwe Zuhad Kobanê nebîne. Tu xwe xwe berpirsê qediya Kurdê Rojava nebîne, tu xwe bibîne endamekî di rêxistinekî de, tu here emr û telîmatê xwe ji heval Mazlûm bistîne. Ev muşkile ev e. Baş e kek Hoşeng ew dîsa kek Kamîran vê pirsê dike dibê eyne hereket التحرر الكردي في سوريا أين اختفت دبي ما موقعها فيما يجري هل كفت متطلبات الكرد وحقوقهم في كف قسد؟ Niha bi qey van meseleyê hanê yani ne wextê ye ku me re munaqeşe bike. Pirs di cih de ye bes ne wextê wê ye. Yani pirs wekî pirs yani dibêjim lê ne dema wê ye. Tiştên daxuyaniyên enekesê jî hebûn. Ma enekesê re bi çi bike şervanê xwe neyê û qesede û apoçî nehiştin yani kutlek eskerî wekî din hebin ji xêrî wan. Yanî nehiştin. Dema ku dihat xwestin, dihat xwestin ku pêşmergên roj wekî kutle, wekî pêşmergên roj tevlî Qesedê bijin, Qesedê digot na, yeko yeko werin ser asta takekesî, nefsa mentiqê rejîma Colanî. Tê bîra te? Belê belê. Ji bo çîroka Pêşmergê Roj ev bû. Çareseriya Pêşmergê Roj ev bû. Ser wek take kesî werin tevlî me bibin. Ne wekî kutle. Niha ew jî bi vî çarese bi vî mintiqê hanê dixwazin wekî kutle tevlî artêşa Sûrî bibin ne take kesî. Nefsa uslûbê ku Qesedê bi Pêşmergê Roj dikir niha rejîma Colanî bi bi Qesedê re dike. Mixabin yanî. Lê niha rewş ne ew rewş e. Ez li li di nav heneka de canan rast û henek yanî ez hinek tiştna dibêjim lê ev tiştê ku di vê civatê ez dibêjim yanî ez ser kanalê ereba wan ez nabêjim yanî Di bikwana ne kinik biraderê ereb jî yê ku bi zimanê kurdî fêm dikin dizanin jî li me temaşe bikin xem nake bere wilo be. Lê ez vê tiştê hanê naxim destê wan yanî niha ne wextê wê ye nû hereka teherrurî kal kuri ka rabe çi bikin rebenin yanî ew jî rabin çi bikin. Baş. Ka wê yanî çi ji wan hatiye û nekirine yanî di wilo jî bi baş be. Bere neçin cem Colanî Bere neçin cem Colanî, bere Brahîm Biro û Ebdulhekîm Beşar neçin cem Colanî û êrîşên Qesedê, êrîşên li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rewa nebînin, ez vê jî razî me. Baş. Ez vê jî razî me yanî enekese nekeve sengerê rejîma Colanî. Ez vê jî razî me yanî. Ez bawer dikim enekese wilo neke. Û hinek kesên ku wilo bazarî û hesabê wan bi rejîma Colanî re hebûn, Piştî ev êrîşa Şêx Meqsûd wê piçekî xwe vegerin yanî hinek ser sosyal medya jî hene vê tiştê hanê dikin yanî belkî fedî dikin eşkere qeşartî bêjin em bi Colanî re ne bes di dilê xwe de bi Colanî re ne yanî û eşkereyî yanî xuyayî û naskirî ye. Baş mamosta pirsek din li ser Şêx Meqsûd û Eşrefî tê kirin niha te dî niha hêzin navnetewî û Amerîka û der û qewaidê wan û rojhilata ferêtin û hêz li were û nikanin yanî belkî nikanibe Amerîka Tirkiye ya jî em bên hikûmeta navendî hicûm bike êrişê bibe ser. Lê em bên li alî Efrînê û alî Şêx Meqsûd û Eşrefî û va dever din yanî rojavayî ferêtê ne di bin kontrola hewê de ye. A Amerîka de ye. Îcar na hin birader vê pirsê dikin. Dibê ji bo çi yanî çi girîngiya Eşrefî û Şêx Meqsûd heye ji ber ku xîtaekî cewî tune, demeke Amerîkî tune ji me re. Ji bo çi em ê va qurbaniya bidin û em zanin jî yanî encam selefen bêlî ye ji ber ku ne Tirkî û ne hikûmeta navendî wê wê qebûl nakin yanî û Amerîka jî ne di bin kontrola wan de ye. Yanî girîngiya Şêx Meqsûd Eşrefiyê çi ye ji bo Kurda yanî ve pirsa tê kirin. Na eskerî ti girîngiya wê tune. Belê. Xesar e. Yanî na miştir got min destpêkê got yanî yanî we bihiştana wek taxê Kurda wek mehelê Kurda li Şamê bê çek bin ev çi çîroka asayîş û nizanim çi û sîlahê û we xist we xwe xist vê berxwedana hanê serkeftî jê derkevin. Têkçûyî jê dernekevin. Min ev banga hanê kir niha min got yanî birader ê ku pirsê dike gerek piçekî şopan dibe yanî. Giringiya wê ya eskerî tune, giringiya wê ya manewî heye. Giringiya wê ya siyasî heye. Wekî di meheleyên Kurda li hundirê bajarekî mezin, bajarekî dîrokî wekî Helebê, Kurdê ê ku dikarin malê xwe û cihê xwe û taxê xwe li Helebê biparêzin, wê karibin malê xwe û erdê xwe û milkê xwe li Efrînê, li Kobanê û li Qamişo jî biparêzin. Mesaja wê manewî ye, mesaja wê siyasî ye. Ê ku dikare xwîna xwe ji bo du mehele, di hare, di Eşrefiyê û Şêxmeqsûd xwîna xwe birjîne ji bo parastina wan, wê karibe xwîna xwe ji bo Efrînê û ji bo Qamişlo û Dêrikê û Tirbêsiyê û Serêkaniyê jî birjîne û rijandî jî yenê. Mesaja wê moral e. Min jî nedixwest yenê. Ez wek şexs tu were tu ji min jî ez min eskerî jî nekiriye. Lê tesîr wekî bandor ji Qesedê çêtir bû ku biçî Şamê ne ne Helebê. Tevlî ku tu li Helebê heyî, qeweta te ya eskerî li Helebê heyî û we dît û heta niha jî heyî. Lê qeweta te ya eskerî ya li Şamê me bidîtana. Li Şamê, li Helebê, li Cizîrê te tesîr li. Çarenûsa Sûrî li mesîrê Sûrî bi tevayî bikin. Nekirin yenî, mixabin nekirin yenî. Ya nizanim niha weritîn û ketin meselê. Berxwedana Eşrefiyê xeyo mê pê re bin. Bijî berxwedana Eşrefiyê û serkeftin ji bo berxwedana Eşrefiyê. Û em bi hêvî ne ku yanî xwe xistin vê mesela hanê dilê me û moralê Kurda û neşkînin yanî têkçûyî dernekevin. Têkçûyî derkevin wê tesîr li deverê din bibe. Li Cizîrê bibe, li Kobanê bibe, li li seranserê Rojavayê Kurdistanê bibe. Spas mamoste hin di vê gotinê jî dikin dibên yanî Sûrî hatiye parvekirin beşê nate dî piştî li Fransa ew li Parîsê ew civîne çêbû ortê Fransa ew ew yanî beşdariya Fransa û Tirkiyê jî û tedî Şêbanî û ê wezîr mesûlê Îsraîlê piştî wê ev şera çêbiye yanî dibêjin Sûrî hatiye parvekirin ortê Îsraîl û û Tirkiyê yanî bakur ji bo Tirka ye û alî dijî ji bo Îsraîl e. Eva xwişka diya bilind teqrîben di vê çarçevê de vê pirsê dike. Dibê dibê yanî yanî meqûl e eno muwacehe ortê Tirkiyê û Îsraîl çêbibe alel ard Sûriyê piştî gembên wisa. Na, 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 na. Yanî ji bo Tirkî jî xesarek mezin e û ji bo Îsraîl jî xesar e. Tirkî ne Hemas e. Tirkî ne Hemas e yanî Tirkî di NATO de ye, artêşa wê heye, sîlahê wê jî heye. Ev aliyekî ma mesele ne ev e na tu Zubêr Eydar nas dike? Kî? Zubêr Eydar. Xwe na wala belkî nav yîn bîsê bes ez belkî şexsiye nas nakim na. Zubêr Eydar endamê Komîta Rêvebir a KNK'ê ye. KNK, okey. Li vir li li Brukselê. Bi zimanê tirkî berî du roj sê rojan derket parastina mîsaqê milî dikir. Oy oy. Parastina û û tirka şermezar dikir digot hûn çima hudûdê Sykes-Picot hûn diqedisînin. Yanî besta wî jî ew e in werin bi me re bidûn bistînin wa seroka po li cem we ye. Werin bi me re bidûn bistînin em karibin yanî sînorê Tirkî fireh bikin. Ji xwe zaten berê Şam û Iraq beşekî ji Împeratoriya Osmanî bû. Werin em emcadê berê pêk bînin. Emcadê hezar ew dibêje ha berî hezar salî, 1100 salî, serdema Selçûqî, serdema Osmanî, heta dibê 1900 destpêka yanî qonaxên dawî ji Împeratoriya Osmanî û destpêka Cumhuriyetê, damezrandina Cumhuriyetê. Werin bang dike. Zibêr Aydar parlamenterê ê û ji Sêrtê yê heva li vê derê li Bruksel û PKK ya boçî ye. Yanî gelek cara bi mîtêr dayû stendinî sirrî û gelek cara eşkere yanî di diyaloga PKK û mîtê de wilo difikire. Bi vî mentiqê hanê difikire, bi mentiqê ku çawa xizmeta kesên bi vî rengî ê ku di nava PKK de ne bi rastî ev boçî ne. Ne PKK niha, ne Partiya Karkerê Kurdistanê, Partiya Apoçî ê ku berjewendiyê dewleta Tirk dixwaze. Heta welew hesab ser hesabê ku sînorê dewleta Tirk were Heleb jî di nav de. Niha hinek kes dibêjin Kurdistan dibe sê perçe û nizam çi van meselê hanê. Yanî mebesta min jî mebesta Zibêr Eydar û ê wek Zibêr Eydar ne ku Kurdistan çar perçeyî bikin sê perte. Mebesta wan ku Tirk ji wan razî be. Dewleta Tirk ji wan razî be, istixbaratê Tirkî ji wan razî be. Bi vî mentiqê hanê difikirin. Na ê me wekî Kurd em na rewş wiloyî dinya li bin guhê hevdu keve em mere nizane lê heta ku Sûrî hebe mafê me di nava Sûrî de mere çawa karibe misoger bike. Di hundirê destûra Sûrî de li Şamê be, li Helebê be, li li Qamişlo be, li Kobanê be, li Efrînê be em çawa karibin jiyana xwe ya kurdewarî di hundirê vî sînorê hanê ne ku em ji sînorê Sykes-Picot hez dikin. Ne ne wilo ye lê em dixwazin meselen ezmûneyekî wek ezmûneya Kurdistana Iraqê li Sûrî jî çêbibe. Ne wek ya Tirkî. Baş e. A Tirkî yanî Edim qey me dirêjî kir. Erê walla İbrahim yanî walla yanî. Erê erê ne tu xweşik tu daxifî û mera dixwaze li te guhdarî bike. Mamoste em gihîştine dawî programê bi rastî saetek me derbas kir. Lê li derbarê Şêx Meqsûd Eşrefî li dawiyê yanî mesaja te çi ye û tu mutefailî tu geşbînî ino bi awakî were çareserkirin ge em bên Kurd zirar nekin yan jî em bên mafna werbigirin di pêşeroja Sûriyê de bi giştî yanê tu mutefailî li ser rewşa Sûrî? Wallah ez nikarim zêde mutefail bim. Ji ber ku demên berî jî em pir mutefail bûn û em şikestin. Belê. Ji bo şikestina me, şikestina me ne qasa dijwar be, ez zêde ne geşbînim, ez zêde ne mutefail im yanî. Baş. Ez zêde ne mutefail im ji ber ku sedebê min jî min gotin yanî qesede ne ala qelbî reculin wahid wek ereba gotî. Tirk jî di nav de ne, Tirk di rêya kî di nav de ne, Tirk di rêya kadro di nav de ne, Tirk di rêya ê kadro hene PKK ne, Partiya Karkerê Kurdistan in. Piçekî wilo mejiyê wan kurdewarî, hestê wan î kurdewarî heye û hinek jî hene apoçî ne, ê ku îbadeta apo dikin. Ev jî heye, ev jî heye yanî. Yanî ji bo ku ji hev were cudakirin. PKK jî heye û apoçî jî heye. Di nava vê mesela ev tesîr li wan dike. Tesîr li ser kadroyên me yê Sûrî jî dikin. Mazlûm Ebdî ye, Zaxo Foza Yûsif e, ew navî Hemo ye, Sîpan Hemo tesîr li wan bandor li wan jî dike yanî. Bedirxan e, navî çî Mehmûdê ji Mehmûdê Bedirxan berxwedan e, Bedir Bedirxan e. Bedran çi ye? Kêtikî ji Kobanê ye Mehmûd berxwedan. Yanî tesîr li wan jî dikin. Ê xwe nêzîkî Cemîl Bayik dibînin, ê xwe nêzîkî Apo dibînin, ê xwe nêzîkî Rojava dibînin û nema zanin çawa xwe xelas bikin. Ev jî heye yanî. Ez niha nas dikim ku Bahoz Erdal ne wek ne wek Mezlûm Ebdî difikire. Aldar Xelîl ne wek Mezlûm Ebdî difikire. Ez vê dizanim, ez bîr dibim. Înformasyon jî tên. Rewşekî wilo tevlîhev jî heyî bixabin. Lewma ez nikarim ji te bêjim ez geşbîn im. Xweziya ji mala Xwedê re em sibe em şiyar bibin û em bibînin ev hê êrîşa hanê têk çû û her du meheleyê me, her du taxê me li Helebê bi ser ketin. Serkeftin ji bo min in jî. Ez serkeftina xwe jî tê de dibînim, para xwe jî tê de dibînim yanê. Lê wextê bişkê jî şikestina me tevayî, ne tenê a qesedeyî. Baş e mamosta em hêviya serkeftinê bo wan dixwazin û li dawiyê programê em te spas jî dikin. Saet xweş û serkeftinê bo te jî dixwazin. Em te spas dikin te ve deva deva tek xweşek. Xêr û xweşikê derî. Ser serê me gelek spas çava te jî ba xweş a temaşa ba. Xweş silav û rêz spas oxir be. Oxir be. Baş e temaşevanê hêja em gihîştine dawiyê programa xwe em spasiya we jî dikin piştî demekî din li benda me bin teve mêvan nadin û teve program nadin. Zor spas silav û rêz bo we şev xweş.